Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyana Radyoya Dengê Gel dem baş îro 28 ê Kanûnê 2024 Şemî li Brukselê saet 12 li Amedê 14. Gudarên hêja em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Gudarên hêja heyeta dem Partiyê çû Îmraliyê. Ji sala 2015 an ve hema bêje hevdîtinên bi Rêber Apo re bi temamî hatibûn qutkirin. Heta niha malbat û parêzeran bi dehan caran serlêdan jî kiribûn. Serlêdan hemû jî bi hinceta cezayê dîsplînê cezayê dîsîplînê de dihatin nedihatin qebûlkirin. Di yekê cotmeyê de Serokê MHP'ê Devlet Bahçelî dema vekirina meclîsê silav da dem Partî. Piştre jî 22 yê cotmehê di civîna koma xwe de axifî û got, Bila Abdullah Öcalan were meclîsê. Piştî vê axaftinê Ömer Öcalanê biraziyê Rêber Apo 23 yê cotmehê çû Îmraliyê. Di vê hevdîtinê de Rêber Apo geşedanên siyasî yên li herêmê nirxandin û bi rêya Ömer Öcalan vê peyamê da. Tecrîd didome. Şert û merc çi dibin bila bibin ez xwedî wê hêza teorîk û pratîk im ku vê pêvajoyê vê pêvajoyê ji şer û tundiyê vekişînim ser bingeha hiqûqî û siyasî. Piştî vê hevdîtinê jî Devlet Bahçelî di civîna koma xwe de careke din bang kir û pê re jî mafê hêviyê anîbû ziman. Dem Partî jî ji ber ku tu gavên şênber nedihatin avêtin, xwest ku di navbera partiyê û Rêber Apo de têkilî were danîn. Ji bo vê jî 26 ê Mijdarê ji bo heyetek ji Dem Partî biçe Îmraliyê serî li Wezareta Edaletê ya Tirk da. Wezareta Edaletê ya Tirk piştî mehekê 27 ê Kanûnê bersivek erênî da serlêdana Dem Partî. Parlamenterên Dem Partî Sirrî Siraya Önder û Pervîn Buldan ji bo hevdîtina bi Rêber Apo re serê vê sibehê çûn girava Îmraliyê. Hêjayî bi birxistinê ye ku her du parlamenter di dema pêvajoyên aştiyê yên berê de jî dîsa di heyeta Îmraliyê de bûn. 1043 kesayetan mora xwe danîn binê belavoka banga ji bo aştiyê. Li Bakurê Kurdistanê bi sernavê Aştî û Demokrasî ji bo me hemûyan e belavok hate amadekirin. 1043 kesayetên navdar îmze avêtin binê belavokê. Belavok wiha dibêje, Pêwîstiya me her tim bi tevgereke aştiyê heye ku Tirkiye ji nava vê tundiyê rizgar bibe. Aştî ne tenê bi dawîbûna şerê çekdarî ye, di heman demê de ji holê rakirina sedema şer e. Çareseriya pirsgirêka Kurd bi riyên aştiyane hêmaneke bingehîn a aştiya siyasî û civakî ye. Em di wê baweriyê de ne ku aştî bi çekê nabe. Ji ber vê yekê em dixwazin ji bo destpêkirina pêvajoyeke aştiyê bang bikin. Di belavokê de hate destnîşankirin ku ji bo aştiyeke mayînde li nava civakê ava bibe, divê jiyaneke civakî ya demokratîk, wekhev û azad bê afirandin û wiha bi dawî dibe. Em ên ku îmzeya xwe danîne binê belavokê, têkildarî pirsgirêka Kurd ji bo çek bêdeng bibin û pêvajoyeke demokratîk û aştiyane bê destpêkirin, dixwazin ku gavên pêwîst tavilê bên avêtin. HPG ragihand ku li Xakurkê du gerîlayên jin şehîd bûne û got, Hevrêyên me Ekîn û Mîtra ji xwe re kirin wezîfeya bingehîn ku kesayetiya xwe di tekoşîna azadiya jinê de kûr bikin. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya HPG'ê têkildarî şehadeta gerîla Ekîn û Mîtra daxuyaniyek da. Daxuyanî bi vî rengî ye. Di şeşê cotmeha 2024 an de li herêma Xakurkê di êrişa dijmin de hevrêyên me Ekîn û Mîtra şehîd bûn. Hevrêyên me Ekîn û Mîtra mîlîtaniya fedayî ji felsefeya Jin Jiyan Azadî re kirin ku bûye ala berxwedanê ya jinên cîhanê û biryardariya ku sedsala 21ê bike sedsala jinê bi rengê herî xurt û radîkal xistin meriyetê. Li pêşberî bîranîna hêja ya hevrêyên xwe Ekîn û Mîtra em bejna xwe bi hurmet û minet bi bîr tînin û diyar dikin ku em ê armancên wan pêk bînin. Bi baweriya ku azadiya civakî û azadiya jinê tenê bi paradîgmaya azadiya jinê, demokratîk û ekolojîk a Rêber Apo dikare pêk were, hevrêyên me Ekîn û Mîtra dest bi tekoşînê kirin û di jiyana xwe ya şoreşgerî de xeta jina azad di kesayetiya xwe de temsîl kirin. Hevrêyên me bi kûrayî hîs kirin ku azadî bêyî xweparastinê nabe û bi berpirsyariya parastina nirxên bi berdêlên mezin hatin afirandin rabûn. Ji bo vê jî bê teredût li qadên herî girîng ên şer wezîfe kirin. Şehîd Ekîn û Mîtra di her kêliya tekoşînê de ji bo bibin xwedî jiyaneke bi wate hewl dan. Li ser vê bingehê ji xwe re kirin wezîfeya bingehîn ku di tekoşîna azadiya jinê de xwe kûr bikin. Me pîvanên jiyana azad ên partiya me Paşkê li her qada lêman parastin. Jiyan û bi asta xwe ya azadiyê re bûn mînakên herî şênber ên asta jinê ya ku bi felsefeya Apoyî xwe gihandiyê yê. Şehîd Ekîn û Mîtra ku bi qasî şehadeta xwe bi dilsoziya xwe ya bi tekoşînê bûn mînak ji jinên berxwedêr re. Wezîfe û berpirsyariyeke serketinê ji me re hiştin. Li ser vê bingehê em soza xwe dubare dikin ku tekoşîna azadiyê ya ku hevrêyên me Ekîn û Mîtra ji me re hiştin bi ser bixin. Di serî de malbatên wan ên hêja em sersaxiyê ji tevaya gelê xwe yê Kurdistanê yê welatparêz re dixwazin. Agahiyên li ser nasnameyê şehîdan bi vî rengî ne. Zelîha Mahçûp bi nasnav Ekîn Dilda. Navê dayikê Meryem, navê bav Mehmet. Li Erzurumê ji dayik bû, şeşê cotmeha 2024 de li Xakurkê şehîd bû. Zeynep Aslan bi nasnav Mîtra Manî. Navê dayikê Seymen, navê bav Mehmet Seyfettîn. Li Şirnexê ji dayik bû, di şeşê cotmeha 2024 an de li Xakurkê şehîd bû. Kesên nikarin ji ser qoltixên xwe rabin, zarokên gel li qadên şer didin kuştin. Dayikên Aştiyê bertek nîşanî êrişên Tirkiyê yên li hemberî Bakur û Rojhilatê Sûriyê dan. Ji dayikên Aştiyê Raziye Soner ev tişt gotin, Em ê heta dilopa xwîna xwe ya dawî li cem Rojava bin. Em dixwazin aştî were ser axa me. Ji ber vê yekê em dixwazin ku serokê me azad bibe. Çi dibe bila bibe em ê li cem Rojava û Kobanê bin. Tanzîle Baydare jî anî ziman ku dayikên Kurd dest aştiyê bernadin û got, Divê Kurdên li çar perçeyên Kurdistanê yên Iraq, Îran û Şamê dest bidin hev. Rêberê me bi salan e banga aştî û biratiyê dike. Ger aştiyê dixwazin rêberê me amade ye bila biçin ziyaretê û biaxivin. Zeynep Aslan jî wiha axivî, Di vî şerî de sivîl û rojnameger tên qetilkirin. Heta kengê ew bi Kurdan re şer bikin? Kesên nikarin ji ser qoltixên xwe rabin zarokên gel li qadên şer didin kuştin. Divê Tirkiye dest ji fobiya Kurd berde. Parêzerê IHD'ê Ahmet Arikan ê li sînorê Nisêbîn Qamişloyê beşdarî çalakiya nobetê bû axivî. Arikan wiha got, Em ji bo pêşî li binpêkirinên mafên mirovan ên piştî hilweşîna pergalê bigirin li vir in. Banga me ji rêxistinên navneteweyî û hiqûqa mirovayiyê û hiqûqên mirovayiyê diparêzin e. Divê pêşî li binpêkirina mafên mirovan bigirin. Daxwaza me ew e ku di pêvajoya derbasbûyî de pîvanên hiqûqî esas bên girtin. Arikan wiha dewam kir, Piştî rûxandina rejîma Basê neçar ma ku modeleke nû derkeve holê. Em behsa ezmûna 12 salan a li Bakurê Rojhilatê Sûriyê dikin. Di nava van de çandeke avabûyî ya bi rêbaza siyasî û civakî heye. Domandina vê pêvajoyê di warê mafê çarenûsa gelan de gelekî girîng e. Arikan bal kişa ser ku divê pergala li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bê parastin û got, Divê Tirkiye ji fobiya Kurd rizgar bibe. Ne rast e ku mirov sedsala 21 de li ser esasê tirsê xeyal bike. Komên çete dixwazin derkevin lê Tirkiye nahêle. Komên çete yên girêdayî dewleta Tirk a dagirker li hemberî berxwedana şervanên Qesedê ji hev ketine. Çeteyên ku gelek windahî dan piştî bangên Qesedê dixwazin ji herêmên dagirkirî derkevin. Li gorî agahiyan gelek endamên komên çete yên ketine Minbiçê reviyane. Piraniya komên din jî dixwazin ji herêmê derkevin û biçin bajar û malên xwe. Hat zanîn ku komên çete yên li Serê Kaniyê û Girê Spî jî dixwazin bi malbatên xwe re vegerin cihê xwe. Artêşa Tirk a dagirker li hemberî van hewldanan ketiye nava liv û tevgerê û nahêle ku çete derkevin. Hat diyarkirin ku ku artêşa Tirk zorê li wan koman dike ku bimînin û bi wan bi zorê dide şerkirin. Çavdêrên siyasî yên Helebçeyê xwestin demek ji ya din zûtir deriyê Fîşxabûr were vekirin û gotin, Divê em bi hemû pêkhateyan ve piştgirî û alîkariya Rojavayê Kurdistanê bikin. من هیچ چاوەڕێی هیچ کارێکی باش لەم حکومەتە و لە ئەحزابەکانی پێکهێنەری ئەم حکومەتە ناکەم بەرامبەر هیچ کەسێکی ئازادیخواز لە کۆی سەر زەویە چ بگات بە کوردستانی سووریا. بەس لانی کەم لانی کەم وەکو ناتوانێ هاوکار بێ وەکو ناتوانێ پاڵپشت بێ وەکو ناتوانێ support بێ بۆ ئەو بەشەی کوردستان. خۆ لانی کەم ئەتوانێ دەروازەکانی بە ڕووا دانەخا. کەسێک دڵسۆزە، کەسێک خەمخۆرە ئەیەوێ هاوکارییەکیان پێ بگەیەنێ. هێنانیانە وەکوو کەسێکی دەسەمۆکراو لە بەرژەوەندی بنەماڵەکانی خۆیانا بەکاری بێنن و هیچی تر. لە ڕاستیا دۆخی سووریە بە گۆڕانکارییەکی خێرایە تێپەڕی. پرسی کورد پرسێکی جددییە. پرسی کورد ئێستا تەنیا لە سنوورەکەی خۆی نەماوەتەوە. لە دیمەشق باس لە پرسی کورد دەکرێ. ئەمە هەنگاوێکی باشە. تەمەنا ئەکەین ئەم هەنگاوە بەرەو پێش چوون بە خۆوە ببینێ. لە داهاتووا هیچ ستەمێک لە کورد نەکرێ و بۆ پارچەکانی تری هەرێمی کوردستانیش، بۆ پارچەکانی تری کوردیش هاوکار بن، پشتیوان بن بۆ بەهێزکردنی ئەو ئیرادە خۆماڵیە کوردییە. ڕێگا بدەن بۆی پشتیوانیان بن هەر گرفتێکی مرۆیی ڕوو ئەدا یا نمونە هەر هاوکاریەک ئەبێت دەروازەکانیان بۆ بکەنەوە بۆی بگاتە جێ و بۆ ئەوەی بۆ ئەوەی باشووری کوردستان کە ئێستا جۆرە لە جۆرەکان خۆ بەڕێوبەریمان هەیە حکومەتی هەرێممان هەیە خەڵکەکەی بتوانێت هاوکاری ڕۆژاوا بێ لە ڕووی مرۆییەوە پشتیوانیان بن بۆ ئەوەی لە سەرمای زستان و لە پێداویستیەکانی ژیانیان بۆ ئەوەی ئێمە دەستکەوتێکمان هەبێ شانازیەکمان هەبێ بۆ ئەوەی ڕۆژێ لە ڕۆژەکان ئەرکی کوردانەی خۆمان ئەرکی برایانەی خۆمان بەجێهێناوە بەرامبەر بە براکانمان لە لە ڕۆژئاوا لەبەرئەوە ئەبێ حکومەتی هەرێم هاوکار بێ بۆ کردنەوەی دەروازە سنووریەکان. کە ئاراستەی هاوکاری و پشتیوانی بۆ ڕۆژاوا. ئەل خەتیب، Divê sûdê ji projeya Neteweya Demokratîk werbigirin. Berdevkê Partiya Sûriyeya Pêşerojê Îyad El Xetîb derbarê geşedanên li Sûriyê de ji ajansan re axivî. El Xetîb diyar kir ku projeya Neteweya Demokratîk gavek niştimanî ye, dikare bi bibe nimûneyek çareseriya berfireh ji krîza Sûriyê re. El Xetîb diyar kir ku rêvebiriya Sûriyeya nû hewl dide çareseriyê bi darê zorê pêk bîne û bal kişand ser van xalan. Lê çareserî bi vê rêbazê pêk nayê. Divê hemû Sûriyeyî beşdarî rêvebiriya nû ya welêt bibin. Bêyî berçavgirtina berjewendiyên pêkhateyên din nabe aliyek bi tenayê desthilatdariyê bike. Rojnamevana Îtalî li Îranê hate girtin. Wezareta Karê Derve ya Îtalyayê da zanîn ku rojnamevana Îtalya Cecilia Salaya ku di rojnameya Il Foglio de dixebitî li Îranê hatiye girtin. Bûyera girtinê di nozdehê Kanûnê de pêk hatiye lê rayedarên raya giştî duh agahdar kirin. Wezaretê diyar kir ku balyoza Îtalyayê ya Îranê Paola Amedayî rojnamevana hatî binçavkirin ziyaret kiriye û şert û mercên wê dîtine. Il Foglio diyar kir ku Cecilia Sala di girtîgeha navdar a Tehranê girtîgeha Evîn de tê girtin. Il Foglio wiha nivîsî, Rojnamevan Rojnamevanî ne sûc e, heta li welatên ku azadiya çapemenî jî tê de her cûre azadî tê de tepeserkirin jî em ê wê bînin malê. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş. Em jinên çiyayî ne. Yeja Star, Cengzanên şerê giran, Bakur Başûr Rojhilat, Sonda me ye Kurdistan, Bakur Başûr Rojava, Sonda me tu Kurdistan, Bakur Başûr Rojava, Sonda me tu Kurdistan, Sonda me tu Kurdistan. Weke ku tê zenkirin di berdandinê de zindî hevdu tune nakin, dewlemend dikin, zêde dikin û hebûna xwe dewam dikin. Ji texlîdekî gelek texlîd, ji kevza seretayî ber bi cûrbecûriyeke bê ser û binî pêşketinek heye. Divê mirov pirtexlîdî û cûrbecûriyê weke ziman û jiyana nebatan fêhm bike. Ew jî xwedî malbat, xizm û heta carnan xwedî dijmin in. Ji lewra her texlîd û cins weke prensîp xwedî pergaleke parastinê ye. Hema bêje ti hebûn ji parastinê bêpar nîne. Taybetmendiyeke din a ku divê mirov çavdêrî wê be jî zêdebûna bi cins û bêcins e. Zêdebûna bêcins yek ji şêwazên zêde kevin ê zêdebûnê îfade dike, zêdebûna bi cins jî bi cotbûnê zêdebûna texlîda cinsên cihêwaz îfade dike. Nêrtî û mêtiya di yek endamê komekê de ji qonaxên derbasbûnê heta îro mane. Ji bo pirbûn û cihêwazbûna texlîdan divê cinsiyet di komên cihê de temsîla xwe bibînin. Mêtî û nêrtî bi komên cihê ji hev nebin nikarin xwe bigihînin cûrbecûriyê. Li vir em harîqayeke xwezayê re rû bi rû ne. Zewacên xizman weke dewama vê nêrtî û mêtiya di komê de cih digirin. Di cotbûna van zewacan de em pirrî cara dibînin cins xwe li hev radikişînin, texlîdên bi felç derdikevin holê û ev yek jî weke encamek vê beridandin û tekamulê ye. Cihêbûna cins weke nêr û mê di tevahiya gerdûnê de weke pîvaneke pêşketinê li ser hîmê nakokiyeke erênî bi cihêbûnê em jê re dikarin bibêjin diyalektîka pozîtîv jî pêşketina xwe dewam dike. Pir eşkere ye ku israra weke xwemayînê înkara pêşketinê ye. Baş tê fêmkirin ku her gera li heqîqetê ya mutleq ku bi prensîba her wek xwe ye radibe, jê nayê gerdûnê şîrove bike. Pirsgirêkeke din a divê em balê bikişînin ser jî ew e ka çima gerdûn dixwaze pêş bikeve. Bi awayekî rasttir gelo taybetiya pêşketinê ya gerdûnê bi xwe delîlê zindîtiya wê nîne? Tiştekî qabîliyeta xwe ya zindîtiyê tune be ma dikare pêş bikeve? Cîhana biyolojîk bersivdana vê pirsê hêsan dike. Ji bo pêşketina biyolojîk pirseke din a girîng di derbarê îstisnabûna dinya me de ye. Bi qasî ku em dizanin û haya me jê heye, tê gotin di gerdûnê de stêrkeke zindî lê hebe nehatiye dîtin. Ev nêzîkatî bi xwe gelekî bi pirs e. Berê pêşî divê em bi bîr bixin ku ji bo tespîtkirina tevahiya stêrkan kapasîteya mirov gelekî bi sînor e. Pêşî ango kelmêş çi qasî karibe dinyayê şîrove bike, mirov jî gerdûnê ew qasî dikare belkî şîrove bike. Gotina mirov dikare her tiştî zanibe îdayeke fikra metafizîkê ya ji wesweseya wê ye. Ev helwesteke dişibe afirandina Xwedê. Ji bo mirov pêkhatina di gerdûnê de qewimiye rave bike, bi hejmaran anîna wê ya ziman û di nava hejmaran de fetisandina wê zêde bi kêr nayê û wê rave nake. Ji xwe ji bo serwextbûna li hikmetên dinyayê hînê em li destpêkê ne. Ji niha ve jî diyar nîne serwextbûn û têgihiştin ê me rastî çi bîne. Pirî caran tê gotin, her zindiyek gerdûna xwe heye. Pêwîst e mirov vê têgihiştinê paşguh neke. Dîsa mirov pê re gerdûnên din jî bifikire, dibe ku hin aliyê din rave bike. Eger em mînakeke wiha bidin, em ê baştir karibin qala mabesta xwe bikin. Di bedena mirov de her şaneya zindî li gorî xwe hebûneke û heta di şaneyên me jî de fikir çêdibe. Ma hucre û şaneyên bi vê xisletê dikarin bibêjin bi qasî ku em difikirin gerdûn heye. Li aliyekî din ev şane haya wan ji mirov û gerdûna mezin a li dewrûbera mirov nîne. Lê ev rewşa em behsa wê dikin. Hebûna mirov û gerdûnên mîkro-makro ji holê ranake. Gelo nabe ku em mirov jî weke şaneyekê di vê gerdûna makro de qebûl bikin? Eger em bi hêsayî wêribin vê bikin, em dikarin ji aliyê cuda ve hukm li hebûna gerdûnan bikin. Mabesta me ji gerdûnên bi hev re ew e, Eger her gerdûn girêdayî qonaxekê û pîvana pêlekê be, eger wisa tê şîrovekirin, hingî mimkun e ku bi qasî neyê jimartin gerdûn hebin. Sîstema pêlê ya mirov jî zaye bi tenê yek ji van qonaxan e. Bi van gotinan mabesta me spekulasyon nînin. Em dixwazin ji fikra teng xwe xilas bikin. Em dixwazin ji xefika berevajîkirina bawerî û zanînê ya nîzama dewletê û hiyerarşiyê rizgar bin. Piraniya nexweşiyên rêbazê berhemên wan in. Dîsa van mekanîzmayên dewlet û hiyerarşiyê ku weke makîneya derewan û çeloxwarîkirinê dixebitin gelek fikrên rast jî tune kirine. Cîhana heywanan bi serê xwe sîstemek e. Di destpêkê de cinsê ku şaneya hevbeş a heywan û nebatan temsîl dike derketiye holê. Ji xwe bi çavdêriyeke baldar wê bê dîtin ku bêyî cîhana nebatan wê derbasbûna cîhana heywanan nebe. Jiyana nebatî şertê pêş ê jiyana heywanan e. Ya girîngtir jî hebûneke pêşketî ya nebatan şertê hebûneke pêşketî ya heywanan e. Zindîtiya potansiyel di cîhana heywanan de rê vedike li hisên pêşketî yên weke dîtin, Bihîstin, êş, xwestek, hêrs û hezkirinê. Ji ber ku timî li pê xwarinê baz dide, hewce dike ku mirov birçîbûnê ji nêz ve hûr û kûr lê bikole. Bi hêsayî mirov dikare têkiliya bêparbûna ji enerjiyê bi birçîbûnê re deyne. Careke din têkiliya di navbera zindîtî û enerjiyê de derdikeve pêşiya me. Bi dawîhatina li birçîbûnê re ya ku diqewime ew e, Enerjiya hewcedarî pê heye rezerv bûye û hatiye hilgirtin. Pêdiviya bi têkiliya cinsî jî hewce ye ji nêz ve were lêkolîn. Ev pêdiviya xwe dijwar û bi arezû de hiskirin fonksiyoneke dewamkirina jiyanê îfade dike. Zêdebûn û kombûna enerjiyê di pêkhatina têkiliya cinsî de Dîsa têkiliya wê ya bi jiyanê re tîne bîra mirovan. Lê divê mirov têkiliyên cinsî weke yekane sedema bi tenê ya ji bo dewamkirina jiyanê nefikire. Belkî jî yek ji rastiya pêşneketî ya ji bo dewamkirina jiyanê rêya bi têkiliya cinsî ye. Bi vê riyê mirov tenê li gorî hejmarê jiyana xwe dewam dike. Cûrbicûrî û beridandin di jiyanê de rê li ber dewlemendiyê vedikin. Wekî din, Têkiliya cinsî ne tenê xwesteka jiyanê û dewamkirina wê ye. Tirsa ji mirinê ye. Ya rastî mirinê bi xwe di nava xwe de hildigire. Her têkiliya cinsî hinekî jî mirin e. Hin heywan hene piştî têkiliya cinsî yekser dimirin. Wê wextê mirov dikare bibêje zêde girêdana bi têkiliya cinsî ve pêkhatina mirinê û rewşa jiyanê ya herî paşketî bi bîr dixe. Bi tenê mirov bikeve ber destê têkiliya cinsî ev rêya mirinê xurt dike. Têkiliya cinsî çendîn wergere hisên hezkirin û xweşikbûnê, çendîn were jiyîn ew çend mirovî nêzî bêmiriniyê dibe. Di berhemên hunerî de hisa bêmiriniyê encama vê yekê ye. Zêdebûna bi rêya cinsî em dikarin weke şêwazekî parastinê şîrove bikin. Tu çendîn zêde bibî tu dikarî his bikî ku tu heyî û tu yê dewam bikî û xwe biparêzî. Em ê di civaka insên de hînê ji nêz ve li mijara têkiliya cinsî û zêdebûnê binêrin. Şewtiyeke gelekî mezin e ku mirov zewqa di çalakiya cinsî de weke eşqê bi nav bike. Berevacî zewqa girêdayî têkiliya cinsî înkara eşqê ye. Modernîteya kapîtalîst seksualîte weke kansêrekê mezin kiriye û ev yek jî bi navê eşqê kuştina civakê ye. Eşqa rastî ew heyecan e ji zimanê pêkhatina gerdûnê tê hiskirin. Gotina Mewlana ya dibêje, Di vê alemê de çi heye eşq e, jê pê ve tev qal û qîl e, dibe ku bibe şîroveyeke heqîqî ya eşqê. Kengî mirov karîbû ji zewqa têkiliya cinsî bihurî wê karibe behsa eşqê bike. Ya rastî girêdayî dualî pêşketina asta azadiyê ya di exlaqê mirov de ye. Di warê madî de têkiliya şehweta cinsî bi bêtevgerî û ji destana azadiyê re heye. Ya rast ew e ku ne tenê têkiliya di navbera jin û mêr de, eşqa di navbera hêmanên tevahiya gerdûnê de divê mirov bi ahenga pêkhatinê ya eşqê ve girê bide. Pêşketina his û hestan bi serê xwe mucîze ye. Mînak divê em dîtinê çiha şîrove bikin. 100% diyar e ku dîtin yek ji hêmanê herî pêşketî yê zindîtiyê ye. Dîsa eşkere ye ku bêyî roniyê mirov nikare bibîne. Dîtin şêwazekî fikrê ye. Di serî de seksualîte girîng e ku mirov bi tevahî taybetmendiyên zindîtiyê weke awayekî fikrê bibîne. Zindîtî bi xwe qabîliyeteke têgihiştin û hînbûnê ye. Di vê çarçoveyê de gotina Descartes a ez difikirim wê wextê ez heme li cih e. Eger em hînê bi giştî bînin ziman, em dikarin bibêjin tevgera gerdûnê ya bi pîvan û rêzikan hînbûn e. Rêzik û pîvan hînbûnê bi bîr dixînin. Lê dîsa jî hînbûna bi çavan pêşketineke muhteşem e. Ev gotin têne fêmkirin. Xwedê ji bo xwe bibîne gerdûn afirand. Hukmê Hegel ê ji bo hayjixwebûnê, Geist, dibe madde têkildarî dîtinê ye. Dibe ku dîtin yek ji armancên pêkhatinê be. Zewq û hisên êşê xwe weke zindîtiya haviyan didin hîskirin. Her du hîs jî hayjêbûna ji jiyanê bi bîr dixînin. Her çiqas bi zewq bibe ew qasî haya xwe ji jiyanê dibe, jiyanê qebûl dike. Dîsa çiqasî êşê bikişîne ew çend haya xwe ji jiyanê dibe. Lê derdê jiyanê nayê kişandin û dewamkirin. Her du jî ji bo hînbûnê du dibistanên baş in. Zewq û êş ji bo hînbûnê gelekî giranbuha ne. Zewq mirov baş hîn dike, lê dikare rê li ber her dînîtiyê veke. Dîsa êş mirov baş hîn dike, ji lewra jî pir bi hêz dike ku mirov qedr û qîmetê bide jiyanê. Dawiya zewqê nêzî êşkişandinê ye, lê di dawiya êşê de Şansê jiyaneke bi zewq gelekî zêde ye. Jiyan ji bo cihêtiyên di navbera xwe de nîşan bidin, xwe pir bi zewq û pir bi êş kişandinê hîn dikin û datînin holê. Zarokê xwe herî bi qîmet û ji bo ku dengê Rojava, dengê Kurdistaniyê bigihîne cîhanê, hevalê Nazim û hevalê Cîhan di eniya herî pêş de, a şer herî pêş de, rengê şerê herî qirêj ragihandin. Ev 20 rojê hevalê Cîhan û hevalê hevala Nazim ti carî xwe ji eniya şer neqetandin. Bi rastî gelekî herî mezin çawa pênûsa apê Mûsa li erdê nema, hevalên dûrî yê Basinê çawa em bêjin pêşengî kirin ser, ew ê pênûsa hevalê Nazim û hevala Cîhan jî ew ê li erdê nemîne. Ji ber wê ewê re jî ew ê her tim di nava rêxistinê de û her tim di pêşenga Basinê de ew ê ji me re bi ronî. Li deverekî di navbera çar dewletê ku dijminê me ne, dijminêkî nêhov in. Lê li welatê Kurdistanê bi sedsala em hatine eçqandinê û em hatine qetilkirinê. Nehiştine ku dengê me bibihîze dinya û ne dixwestin ku dengê me tu kesek bibihîze, me tim û daîm di tariyê de bihêlê. Ji ber viya dijminê me ji bo ku çeka te li milê te be û tu şer bikî ew tenê nîne. Serê Serokatî û pkk û PYD û serê hemû rêxistinê gelê Kurd sax bin. Ev ji bo me gelekî tayîbinê mezin in. Lê ev yanekê jî ew ê şûna wî bê girtinê. Ez hêvîdar im, ez bawer im ku sibê ro îndînê em hatine deverekî werê Em ê bikin azadiya xwe. Ez ji azadiyê bawer im. Vê baweriyê ji bo min hêzek e, ji bo tekoşînê hetanê ku ji min were ez ê têbikoşim, vê fedekarîtiyê ez ê diyar bikim. Ez ji hevala re hemû spas dikim. Heval Nazim û Cîhan de em hemû şehîdê têkoşînê bîr tênin bejna xwe li ber we diqewînin. Wek malbata her çiqas em wek malbata heval Cîhan li vir bin, eynî zeman de em wekîlê malbata heval Nazim in jî. Ser navê her du malbata bi xêr hatine we hemû ji ketibûn hemû jî bi xêr hatin ser sera ser çavan hatine. Rastî ji bo şehîd di ber şehîd de axaftin tiştê herî zehmet e. Ji bo malbatekê însan yanî nikare bîne ser ziman ê çawa hêstê xwe ê çawa wî şehîd bêne ser ziman û penase bike. Yanî ez kurd vê dixwazim bêjim, girêdanina bi şehîd re berê her tiştî rê şopandina wî ye. Ji ser vê zêdetir ez zêde gotin lê nakim û carkî di ser navê her du heval de xêratina we hemîşka dikim hûn tev de bi xêr hatine ser sira ser çavan rakin. Em hem heyekê em xemgîn in, heyekê jî ya rastî ger ku mirov bêje em ji xwe fêhêt dikin ji ber ku ez di wê hîsê de me hemû hemû hevalê me di wê hîsê de ne ku em wî mafî xwe re de nabînin ku em vir baxivin pişt şehadeta her du hevala re hin peyva bêjin. Ji ber ku li gorî me wa rêya tekoşînê hilbijart ew çûn wir qada herî zor û zehmetî wa li ber xwe de ji bo asta tekoşînê bilind bikin. Ji bo ku pênûsên rêhevalê xwe li erdê nehêlin. Lê mixabin ez bêjim yanî ji ber ku me rêyek wisa nehilbijart ya rastî zêde mafê me yê axiftinê jî nîne. Lê îro serbilindî bi saya rêxistina Tevgera Azadiya Kurdistanê îro bi dehan bi sedan Rojnamevanên Kurd hene li her qadê, li Ewropa, li Rojavayê Kurdistan, Rojhilat, Bakur û ev jî çandeke hatiye afirandin. Heval Nazim jî, heval Cîhan jî şopdarê wê çandê bûn. Beriya niha jî çapemeniya azad şehîd daye, ked daye, bedel daye. Îro va her du hevala ev ked û bedel da. Cardê her du hevalê xwe rêzdarî bi bîr tînim. Spas ji bo tevlibûna hemû kesê, şehîd namirin. Tekoşîna azadiyê bê bedel nabe. Heqîqeten bê bedel nabe. Lewra peyvekî serokatiyê pir ji bo me vê rojê watedar dike heye. Serokatî digot eger azadî hêsan bana heval Ronahî û heval Bêrîvan bedena xwe nedidana agir. Lewra em dizanin yanî her hevalekî ku dema kete vê rê hemû zorû zehmetî didin pêş çavê xwe û li ser vê esasê erk û berpirsiyariya hildidine ser milê xwe. Heval Nazim û heval Cîhan jî bi rastî baş ferqa vê tiştê dabûn. Dema ku berê xwe dane Rojavayê Kurdistanê, Cihê têkoşînê herî zehmet li kî derê be, berê xwe dide vê derê. Va hevalê me jî bi rastî kedekî gelek gelek mezin li hember têkoşîna azadiya gelê Kurdistan bi taybet.